Bismillahirrahmanirrahim. Li Peygamber aleyhi salatu ve selam sihr hatî kirnê an na. Dema tu li jêderên tarîxî mêze dikir li gelek kitêba mêze dikir li ser neqlê zeîfê ku li ser navê hedîs hatin riwayetkirinê tu mêze dikir belê. O ji Müslümana belkî ji sedî nod û pênc divê belê li Peygamber aleyhi salatu ve selam sihr hatî kirinê. Lê ev sihr lêkirin bi gora baweriya me ku tiştê ku me ji Qur'anê fehm kirî û me jê ders tendiye sihrkirina li pêxember kêmasîkê ji bo pêxemberî her wisa ji bo pêxember aleyhissalatu vesselam. Xwedê Teala di Sûrê Tur ayeta 48 dibêje Vesbir li hukmi rabbike fe inneke bi e'yunina ya Muhammed tu li jer hukmê Rebbê xwe ra sebr bike ew hukmê ku di Rebbê te bide wê were tu sebr li hember wê hukmê bike çimkî tu dibin fe inneke bi e'yunina tu dibin çavdêriya me de tu dibin bê parastina me de em te parêzin ji pêxembera divê. Dema Xwedê Teala ji pêxembera divê fe inneke bi e'yunina tu dibin çavdêriya me de em te parêzin em te muqate dibin. Çawa yekê ku Yahudî te li Pêxember aleyhissalatu vesselam sihr dike û şeş me an jî çil roj em bê pêxember nizane ka çi kir hinek tişta divê mikirî û nekirî wê temê teşwîş dikev ser wehyê jî her şixwas hinek alimê ku dibêjin li pêxember sihr hatî kirinê ji viyara hinekê şîrove mîrove kirî lê şîrovê wan pûç û betal e esl û esasê wî tune ye. Her wisa Xwedê Teala dibêje wallahu ya'sîmuke mînen nasî Sûrê Maîde ayeta çil û şêst û hefta Xwedê Teala dibe ya Muhammed em te ji însana de parêzin. Tu tebliğa risaleta me bike tu ji însana ra İslamiyetê bibêje ka tu risaletê em bivê tu tebliğa dînê meştera şanî tu bike em te ji însana de parêze eğer Yahudiya li Pêxember aleyhissalatu vesselam sihr kiribe ji bo ku pêxember pêxemberiyê neke em bivê emr û fermanê Xwedê ji xelkê ra tebliğ neke loma li sihr kirî û ew jî dibin tenaqudekê di navbera ku Xwedê Teala dibe wallahu ya'sîmuke mînen nasî Xwedê Teala dibe em te ji însana de parêz û yekî mîne lebît bînî bê esem tere li pêxember sihr dike şeş me an jî çil roj meshûr dimîne. Her wisa em mesela sihrkirinê temamê pêxemberê pêşiya me ra jî gotin ev mervekî meshûr e lê sihr hatî kirinê müşrikê Mekkê ji pêxember ra jî gotê pêxember mervekî sêr li ser hatî çêkirinê ji ehlê Mekke re gotî li pey neşe. Mesela Sûrê İsra ayeta çil û heft Furqan heşt em bibêjin wiha divê iz yeqûlu zalimûne in tetebbi'ûne ila reculen meshûra divê zalima gotin hûn li pê însanekî û sêr lê hatî kirinê yani müşrikê Mekkê ji gor pêxember sêr hatî kirinê eştera bê însanê ana ji vê pêxember sêr hatî kirinê bala xwe bide yani sihr lêkirina li pêxember ji bo pêxemberiyê tişteka tenaqudatekî me ziddiyeteka mezin e ava mesela li ser mesela sihrê dibêje divê pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye çûn ba falan xanima xwe û halbûkî neçûye yani hişî wî nanî çûyî neçûyî hişî wî nanî filan tişt kirî nekirî wê şaxê hişî wî anî gelo eceba wehya ji re hat giro tebliğ kir nekir kariviya têk navî ya hinek alem divê ji naxir siya li pêxember hatî kirinê lê wehî hatî dewam kirî eştera bêm di wehî de problem tune bê hinek tiştê den nikarî bikira. Ev şîrovê we ne eğer pêxember aleyhissalatu vesselam gava çûbû ba xanimekî xwe û neçûbin nizanibe neçûyî jî em ê hişê wî nêne wê şaxê gelek tişt karibe ji bîra bike ev sihrkirina li pêxember ji bo risaletê ji bo pêxemberiyê tişteka nerind e tişteka nerast e û her wisa kêmasî ji bo pêxemberekî sihr lê werkirinê û her wisa Xwedê Teala sihra Musa aleyhisselam betal dike nikare sihra pêxember aleyhissalatu vesselam betal bike. Ji ber însanê ku ana divê sihr heye û dermanê sihrê tilisma sihrê li cem heye peraş xelkê dike divê sihr li te hatî kirinê evana jî viya îstismar dike lara divê pêxember sêr hatî kirinê eştera bên li wir ruqiye hatî kirinê û em jî ana ruqiye dikin em bê xelkê bi ayet û hedî bi ayet û dua em tedawî dikin û peraş xelkê distînin. Belê di İslamê de ruqiye heye yani em bivê mervekî nexweş bikeve nexweşeka nefsî lê çibive her cem ew ê em bivê cem alimekî jê re ayet û şifayê bixwînin ev jî teselliya xwe pê bînî were bawerî pê hebe dilê û rehet bibe eva tê gotinê ruqiyekirina dermankirina bi ayeta ye. Lê sihr û nezer di İslamê de tune ye û tu carî li însana em bê zirarê nake belê Xwedê Teala behsa nezerê kirî lê ne ew nezerek ku xel divê el eyn û heqûn divê çav heqe
کسی کو ام بویژن فلان کس در نظری کرد چاو لسر تی سهر تحتی کرنه دو نظری بی مال تشما پیجنار دشما زنگین نبا وانا همو ام کیمانی و شاشی خواه نبینن ام کیمانو شاشی خواد که سوی نظری که سوی خود تعالی خود شاش کرم خود اجری خستم شیطان خاپاندم سر من نظر هی نظام سیار میاتی کرنه اوا ساده ام نخوازن شاشی و غلطی خواه ببینه ام تم دخوازه سوجی خواه باوی سر کسی گدرین جبروی لپیغمبر علیه الصلاة والسلام سحر ناتی کرنه اوا افتراء کی مزن بهتان کی مزن تمام حدیثی کوتی گوتنی لپیغمبر علیه الصلاة والسلام ماتی سحر کرنه هشام بن عروه روایت کرنه هشام بن عروه ام بویژن تورن اسمای تورن ابو بکر صدیقه هر وسا مروه کی گواج مدینه چوی عراق و بصره عقل خطلها تبلهف کری حفظاوی نماین حدیث و آیت و ام بنقل و ام بچروق تبلهف کری و هم تشریح برخواه چکری گلک جیدر تاریخی بیا بعض دکه صلاح و رز حرمت جواره